Her maye xewnê kurt zeman, naşikê û danayê to bê zeman, naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin, dîniman û qadiman her niştiman, dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan, ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda, can feda ne can feda, her can feda. Çimerdîna me bê canî, ne dil pak û dilovanî, dê dermafên me bê olî, tu wê dilmiş tu homanî. Çimerdîna me bê canî, ne dil pak û dilovanî, dê dermafên me bê olî, tu wê dilmiş tu homanî. Li Qamişlo birîn kûr bû, li goristana şehiyanî, felaket xwe felaket tê, hejarî û perîşanî. Li Qamişlo birîn kûr bû, li goristana şehiyanî, felaket xwe felaket tê, hejarî û perîşanî, hejarî û perîşanî. Sebê malan xirab jî bûn, sîha kona li cîdanî, biçûk û pîr wekî hev çûn, siwar bûn pêleyên canî. Sebê malan xirab jî bûn. Sîha kona li cîdanî Biçûk û pîr wekî hev çûn Siwar bûn têleyên canî. Li Qamişlo birîn kûr bûn li goristana şehyanî Felaket xwe felaket tê hejarî û perîşanî Li Qamişlo birîn kûr bûn li goristana şehyanî Felaket xwe felaket tê hejarî û perîşanî Hejarî û perîşanî. Li hewarên me kir dengin hemî jîndar û cîhanî Dibêjin Kurd ne yek dest in ne yek armanc û nîşanî Li hewarên me kir dengin hemî jîndar û cîhanî Dibêjin Kurd ne yek dest in ne yek armanc û nîşanî. Li Qamişlo birîn kûr bûn li goristana şehyanî Felaket xwe felaket tê hejarî û perîşanî Li Qamişlo birîn kûr bûn li goristana şehyanî Felaket xwe felaket tê hejarî û perîşanî Hejarî û perîşanî. Belê êvar baş temaşevanên hêja. Em ê îro bi we re bin digel xelekeke xwe yê nû ji bernameya me yê Rûpelê Jiyanê digel hevaleke me yê hêja û delal hunermend û bibûre torevana Kurd, nivîskar û helbestvana Kurd Narîn Umer. Belê mamoste Narîn Umer em xêrhatina te dikin. Tu bi xêrê hatî. Hûn xêr û xweşî dimîne ne êvara te û êvara hemî bînerên hêja bi xêr û xweşî bê. Bi rastî hevala Narîn dilê me êşiya destpêka stranê ku me dît, ku min zanîba ew qasî cê dil êşiyê yê. Te birînê me giş tev rakirin bi rastî bi wê bi wan gotinên te yî xweş ku ji gotinên te bûn û bi dengê heval Qamişlokê bû. Bi rastî birînê me gelekî hatin tevdan û ew roj hatin bîra me got ge em li ser termê şehîdê xwe em sekinîn û li ser wan xaniyê ketî got bi ser wa de bi rastî bi êş û azarê me ne. Belê Belê mamoste Îsra xeberê te ye dema ew teqîn çêbî tenê min ê behsê kiriba xebera te ye dema ew teqîn çêbî mejiyê min sekinî min nekarî ez tiştekî binivîsim gelek min re ji texelîn got çima tiştekî binivîse min got ez nikarim. Wela dûvre ez li xwe vegeram û min ev helbest nivîst. Dûvre hunermendê hêja Heval Qamişlokî got bi Xwedê min divê ez stranekî ser vê tiştê bijim. Min got va gotin amade ne û çêkir. Bi rastî heta niha jî ew teqîn ji bêra me naçê û rengê wa û wek te gotiye destpêkê de dilê me gelekê êş e. Cê dil êşiyê bû belê em dîsa Belê, ji temaşevan are bi rastî wê stranê hişt got destpêkê em bêjin em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em ê îşev bi hevala xwe Narîn Umer re bin torevana Kurd û hevalê me ser kontrolê em ji em gelekî em spasiya wa dikin hevala me mamoste bibûre mamoste Ebdilbaqî Huseynî û hevala me Fedwa Hisên ku îro her du me re bin ser kontrolê. Belê temaşevanên hêja em ê bi mêvana xwe re bin ku gi destpêkê me zanîba em ê bigotaya em ê helbestê em ê stranê bihêlin dawî ji ber gelekî cê dilêşiyê bûn gotinên te û stran û û êş û azarê me Kurda bi rastî gelek in. Belê hevala Narîn em ê bên hevpeyvîna xwe bi rastî belkî wek kurtijiyanekê min negot ji ber ez dixwazim ew kurtijiyan li ser zimanê te bê gotin di nav hevpeyvîna me de. Di nav hevpeyvîna me de em ê gelekî karibin em roniyê û tîrê ji bavên li ser jiyana te yî borî û li ser kar û xebatê te got tu zengîn e bi karê xwe, bi xebata xwe, bi berhemên xwe, bi bi xelatên xwe got te wergirtine, bi karên te di warê civaka sivîl de, di warê jinê de. Bi rastî te gelek kar û xebat kiriye. Ji ber wilo em ê ser gelekî hin hevpeyvînê me bisekinin. Em dixwazin ku em destpêkê em tişmer bidê xuyanî kirin. Destpêka karê te di warê wêjeya kurdî de, di warê nivîsandinê de û çi astengê hatine pêşiya te? Belê dîsa ez gelekî spasiya te dikim hevalê hêja tora vana me Yisra Zibêr hevala dilsoz û bînerên hêja ez spasiya we dikim ku hûn me diçopînin em bi hêvî re em demeke xweş bi hev re derbas bikin û wek ku te gotî em spasiya hemî karmendên Peyv TV dikin bi taybet her du hevalên me yê hêja Ebdulbaqî Huseynî û Fedwa Hisên Bi rastî ev li ser kontrolê gelekî me re diwestin û divê herdem em spasiya wa bikin. Rastî ez dema ev pirs ji min tê kirin ez herdem dibêjim ez bîrewer bîme min xwedîtiye di vî warî de. Ji ber malbata min ez dikarim bêjim xortên mala me Birayê min, kurmetê min, kurmamê min, kurxalê min ji we kesê rewşenbîr bîn di dema heftiyê de ev xort pênc şeş xort di malbata me de hebîn hemî di zankoyê de dixwendin wê demê de yê ku ser ku ku xwendevan ser tiliya dihatin jimartin û gelek Civat li malê me, li mala me de an di malê wa de civat digirtin besa rewşa me ya ya civakî dikirin ya konavanî dikirin ji hemî aliya ve diaxivîn hemî jî helbestvan û nivîskar bîn behsa va tişta dikirin ê vêca her demî ez piçûk jî bîm bilê min xweş malbatê dizî tey berê jin başqed rûniştin û mêr başqed rûniştin ez diçûm welê li koçka wa wek dibêjin ez bi ware min guhê xwe dawa Dema me ev tişt kir xweha min Perîxan me digotayê Perî gelek guh da min ku ez hej va tişta dikim guh bidim wê helbesta dema ez ketim dibistanê de mixabin me bi tîpê yanî me bi erebî dixwend ew ê hinek tîp zanîbin ez fêrî erebî kirim paştire ez rêkirim cem xanimekê me yê kurd Felek silavê min jê re hene ku baş bila te fêrî Quranê bike ji ber tu tu fêrî Quranê bibî te baş zimanê erebî yanî têşopin gavin gelek mezin bişopînî û piştre wê tevî nexwendevan jî bes ew xweha miyadî Fatmê di mala xwe de xwe fêrî zimanê kurdî kiribî ji ber teyî wek min ser gotî birayê min helbestvan e Adil Seyfedîn Adil Emerê Seyfedîn vêca wexta ez bi hev re ez fêrî tîbê kurdî û erebî kirim Dema di heştiyê de diya min çû ber dilovaniya Xwedê, hingê min hinek gotin bi erebî û bi kurdî min nivîstin, min gote xweha xwe min got va min ev nivîstiye hingê ez êşa me û ez gelekî zarok bîm hingê ez sefê heftê heştî bîm, gote min ev gelekî tiştekî gelekî baş e yek temenê tê de vê tiştê bêjê hema berdewam bike ev yek ya doyê pirtûkxaneyek ya me hebî te çi rengê Pirtûka tê de wê heban çi civîka civakî ban, aborî ban, wêjeyî ban, hemî nivîskar û helbestvanên wê demê de ye ku pirtûk gihayên destê malbava min kiribîn wir de. Dema me ez baş fêrî kurdî û erebî bîm, min dest pê kir, min çi qaro divê ez çûbam wê pirtûkxaneyê, ez ber rûniştibam û min pirtûk xwendiban, çi kurdî ban û çi erebî. Hêdî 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 xweha min gote min perî got divê tu yani tu gelkî ji wêje hez dikî, tu ji hunerê hez dikî, tu ji va tişta xwe yani derbasî vê holê bibe. Hêj piçûkaniya xwe ve tê berê semînarê me, civakê me bêhtirî wextê şevê Newrozê ban, cejna jinê ban. Her demî digota min digo here tevlî wan bibe, biaxive bare bide û bistîne. Piştî 83 hat li gotin min ez hingê şagirda dibistanê bîm. Gotin min ka tu karibî ji me re strana çêkî yê Newrozê min got bila. Got ji me re meselen carna ew xortê me keçikê me hevalê me digot ji me re binivîse em ê herin Newrozê de şahiya Newrozê de em ê bêjin min digot bila. Yanî hêdî hêdî heta min xwe dît ez di vî warî de me û min bi dest nivîsînê kir heta weko îro jî. Her bijî, her bijî. Bi rastî ku em bêjin em li ser jiyana te gişîn bisekinin, em nikarin bêjin ji ber yanî wê roj û dem ji me lazim bin. Ji ber wilo em ê em ê hinekî bi kurtayî em ê tim ji te re bêjin em ê bên dixwazin ku em biaxivin li ser jiyana te. Belê hevala me Narîn jiyana te jiyaneke zengîn e bi kar û xebatê û em dibînin ku çi pênûsa ew em bêjin em ê pênûsa paqij. Aliyekî wê heye. Em tev ji bengehekê em rabûn ji bengeha malbatî ew malbataya ew aliyekî wê siyasî hene. Gelo tu bi kîjan alî siyasî bi girêdayî bû Narîn? Xwedê ez dikarim bijim te aliyê siyasî yanî em hemî em Kurd in û em doza me û em welatperwer in. Lê ev aliyê siyasî me xwe pê ve girê neda bes helbet malbata min jî Aliyekî wa yê siyasî hebê lê min ev dema min nivîst me ev ez ez qelema xwe de nivîsandina xwe de me ev nekir bin bin bandora wê de min ji hemî partiya re yani bilavokê hemî partiya de de nivîst min di govarê wa de deştê wa de Narîn Bavê te ez bêjim hevalê partî bû di belê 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 û hat zindankirin bavê te belê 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 ji bo wê bandora aliyên siyasî li ser me hebe ji ber ev çanda me ye. Ev gotiba Yisra, min ev gotiba. Dema ew partiya yekemîn çêbî helbet bavê min jî wek zilamê me yê Kurda gelekî kêfxweş bî û tevlî vê bî. Sê cara çar cara hat girtin û heta gelek hene dibêjin mezinê me digotin ji ber bavê min wexta çûyî ber dilovaniya Xwedê temenê min salek û dehî bî xweha min ya ji min biçûktir temenê wê 20 roj bîn. Nayê bîra min bes mezinê me carê digotin diya min xweha min yanî dêrêkvaniyê me cara dawî mixabin wexta ket zîndanê de ew girtin gelekî got divê hûn behsa hevalê xwe bikin hûn ser hevalê xwe bijin kî bi hewe re bî hewe çi dikir gona pêl singawa kirin pêl singawa kirin vê dawiyê gotin got xelas em ê ew hemiya berdin lê tiştekî me heye dema em pêl singawa bikin em îzayê we bikin divê hûn bijin ay ax Bavê min yek ji wa çend zilamê ku got ez hûn min bikujin jî em nabijin ji ber pîs in û heşeyê we çepelê we ke we em bijin ax gelekî pêlsinga wî kir û gelekî teedanî lê kirin. Dema ji zîndanê derket 67 ez bi bawer im 67 nexweşiya rebo pê re çêbî. Ev nexweşiya rebo pê re çêbî û lingî wî êşan û lingê wî werimîn heta 69 mixabin çû ber livaniya Xwedê. Yanî gelek hene dibêjin Emerê Sêvdîn eynen bûye pakerewan. Pakrewan şehîdê doza Kurd û Kurdistanê. Vca ji ber wê yekê heta niha jî em ser doza wî em dişopînin helbet û heta em saxin jî em ê li ser doza wî em ê bişopînin. Divaniya Xwedê lê be bi rastî cê êşê yî dema ku em em dibînin ev qa êş û azer û êşkence bi serê miletê me de ji destpêka kar û xebata wa dihatiye û hîn ciwan bû tu dibêje temenê min salek bû sal û nîvek bû hîn ciwan bû hûn bi hev şane bûn. Belê 45 salî bavê min çûye ber dilovaniya Xwedê 45 salî bî birayê min mezin 15 16 salî bî. Belê tu biçûk bû te bavê xwe nedîtî yanî Na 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 ez û em heft zarok bîn her çar zarokê dawî bavê me nayê bîra me mixabin. Dilovaniya Xwedê û piştî deh sala piştî deh sala diya min Ji qehra wî, ji êş û jana wî ew jî 40 salî, ew jî çû ber livaniya Xwedê ji ber diya min hingê nûka sif û di sê sal bî wexta bavê min çû ber livaniya Xwedê hê ciwan bî yanî lê di berê zû şû dikirin jinê me mixabin piştî deh sala ew jî çû. Di livanê Xwedê li wa bi cêwa bihuşt be bi rastî karê ber te serbilindayê yê û ew jî ket rêza pakrewana di dema got bin êşkencê de ev qas zor dît. Min bes ez karim tiştekê bêjim ji ber mesela te bavê min te got çawa tu ketî warê nivîsandinê wa de jî her demî diya min rehmetî ez erê biçûk wexta mir bes tê tê bîra min. Û xweha min perî her demê digot digo dema ez piçûk bîm bavê min her dem dihat ber dergûşa min disekinî ser dergûşa min re û got li min nêrî û dikenî. Diya min digotayê digo Emer çi bela te ye hema ev zarokê te hemî çêbîne bes hema tu ser raserî dergûşa wê disekinî. Got digo bi Xwedê ez nizanim dilê min pê dihesê hestê min min re diaxivin dibêjin ev keça min sibe wê tiştek jê derkevê sibe navê min pê pê ve bê girêdan ez dihesim navê min namirê. Vêca xweha min perî her demî ev gotin ji min re digot serê min de diçand digot narîn bavê te ev gotiye. Xwezî madem tu dikarî tişna bidî gelê me miletê me bi riya pênosê bê bi riya nivîsandinê bê bi riya çi rê bê tu gotina an hestên bavê xwe tu pêk bînê wê gelekî baş bê. Vê tiştê bi rastî kir ku ez bêhtir bi vî warî ve bêm girêdan. Belê hevala me belê me hevalkê me navê Îsa Brahîm daniyê fi alem el-kitaba el-hurra el-edibe الأدبية يعني من لابد من الكاتب الحر أن يكون مستقلا ولا يتدخل في السياسة والكاتب السياسي أسير الحزب ويختلف عن الكاتب الحقيقي مخابن أم أم تبيشن براستی em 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 çêbûn çanda me ev em dirîn herê ku ji me girêdayî bi alîkî bi cêm xabiniyeyî bi rastî gerek pênûsa me azad be gerek bes ême min xwest dema em min got hevala me narîn bi çi alî bi girêdayî min negot pênûsa wê ser kîjan alî dinivîsîne min got tewecuha siyasî nerînên me yî siyasî herî hene ji ji malê dest pê dike ev tiştaya. Belê hevala Narîn ge em bêjin li ser nerîna civakê li ser jina xebatkar. Belê belê nerînekî kêm tim li jinê nerî di berê di dema ku wek dibêje te kar kiriye. Gelo te çilo karîbû nerîna civakê himber wê bisekine? Belê ev pirsekî gelekî giring e Yesra Xan. Dema min dest pê kir heta ji berî ez karim bêjim 2011 jî em hemî zanin ku nivîskarên an çalakvanên jin û mêr jî ser tiliya dihatin ijmartin ji ber bi rastî rewş gelekî zehmet bî. Yanî gelek jinê me gelek zilam hebîn gelek keçê me digotin narîn qey tu ji xwe natirsî dema jin dikeve dibistanê de Gelek tehdarî lê tê kirin û dema derkevê yanî wek gotî dengê wê navê wê nizam çawa dibê xelk nav û dû bika pey têxin. Min digot ev tişta he cem min gelekî normal e. Cem min doza me ya kurdî welatê me bindestiya miletê me armancê min yekemîn in. Dema ez kevim dibistanê de çi bînî serê min bila bînî serê min min ev daniye ber çav. Heta dema hêzên ewlekarî jî dihatin li medreseyê peymetkat û nehatin malê û ez dibêjim ti hêz nemaneye ewlekarî û nehatine min re nedane û nestandine. Digotin çima tu dinivîsî qey tu natirsî? Min digot ez natirsim ez kurd im. Ez wekû jin divê ez doza gelê xwe miletê xwe pêşî wayîdî bikim. Digot ma tu natirsî? Min digot ma ji mirinê wirdetir heye ji zîndanê wirdetir heye? Digot na. Ê min digot bilanê min xwe daye ber zîndanê û û ber girtinê ber kuştinê min xwe daye ber hemî tiştî. Bi rastî hingê rast e wekû te gotî jina ku kar kiriba ji hemî aliya ve xelk ser diaxivîn û digot çima wiha dike û çima wiha dike û ev jin nizanim ketiye rola mêra de û jinekî mêranî ye û jinekî nizanim çawa ye û ev hem tişt hemî bi rastî min guhê xwe neda viqas tişta û min berdewam kir û min got çi çêbê bila çêbê. Belê em karibin em li ser bi rastî zengîn berhemê xwe bêjin berhemê te gelek kenê hevala narîn. Em karibin li ser berhemê te hinekê em bisekinin. Tu bê ji me berhemê te çi hene dikare bidê xuyanî ji me ji temaşevanan re. Belê gelkî baş e. Bes hema ez ê dane ber xwe deqina ez tiştna ji bîr nekim. Heta niha min 25 kitêb yî ku amade hene yanî min neh heta niha çap kirine. Çar roman, sê pirtûk helbest, pirtûkek helbest yê zarokan, pirtûkek helbest ser jinên me yê hunermend, ser ijde jine yanî tev de dibin neh du pirtûkî dî sê pirtûkî dî jî ez bi hêvî me vê salê de dîsa bên çapkirin. Lê gelek destnivîsê min jî hene. Ji wan du roman in, çar berhevok çîrok in bi erebî û kurdî, du berhevok çîrok û helbest ji bo zarokan, pirtûkek li ser Tawanên namûs û şerefê ceraim şeref wek dibêjin, yek li ser diyardeya qîrebûnê ya wek dibêjin zahiret li unûsê. Tiştê herî giring li cem min ez dîsa ser hunermendê jin berdewam dikim. Beşê duwemîn ez niha li ser ez ez amade dikim û beşê erebî jî ez bi hêvî me ku ez çap bikim di va salê bê de heke Xwedê temen bidê min. Pirtûkek ser hunermendê jin jî mêr jî bi erebî bi kurdî heye. Pirtûkek li ser jinên navdar, jinê me yê kurd ji berî hezar salî heta destpêka sedsaliya borî de min gotiye ez ê li ser wa jî Mihemî dane hev ez bi hêvî me ez çêkim. Pirtûkek yê min amade ye li ser stranê şahiyê yê ku bûk û zava ve girêdayî. Yanî nemaze yê ku herêma me yê ya Botan Strana wek em bijin strana vêcarê rast e, bi rastî tenê stranbêjê me di sê parçe cê dibêjin, heta niha min 24 parçe dane hev ez dixwazim bikim pirtûk û ji gelê me re ez pêşkêş bikim û hinek pirtûkên dî jî hene û çendeserê dî jî hene ez bi hêvî me ku ez Wa çap bikim û ez dibêjim nizanim heke hewce bê em navê pirtûkê çapkirî bêjin wek min gotî di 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 berhevok helbestin bi kurdî bi erebî perîxana min û dema di bêdengî can didê ji ev perîxana min Saziya Sema çap kiriye. Romana navê xweşka xwe lê kirî xwe. Belê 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 min ji ber belê Belê min navê wê kir. Dema derbideriya ber bi Rojava de ev roman e. Dema pênûs demsalên can axoş dike. Henasên jiyanê an koçberiya bê henas ev jî roman e. Ev ji da çapxaneya Sersere ya Doktor Beşar Mistefa silavê me jê re hene. Kenê Şaniya Berhevokekî helbestên zaroka ye. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriye ji min re ew çap kiriye. Pistpistên bîrokê ev vê romanê bi zimanê erebî ye. Xelata yekemîn di pişbirga Dar el Kelîmat ya romana Erebîstan li ser seranserê welatên Ereba li Cezairê. Û wek me gotî têrêjin vejînê yek li ser jinê Kurd de, jinên me yê Kurd û çavên dil ew jî berhevok helbest e. Her bijî. Her bijî saet xweş. Te navê berhemê xwe gotin û te berhemê xwe gotin em dixwazin ku em li helbestkê te jî guhdarî bikin. Gelekî baş e. Amade be. Baş e. Em ê em ê çend helbesta bêjin ji ber hevalê min û dost û hevalê me gelek min re iştexilîn golanîn vê vê ticarê vê carê pêş. Helbesta bêjî min got xem nakin. Helbestî jî hebin şevekên helbestî jî hebin guhdan hebin bi van berhemên ê got dikevin em dixwazin ev tiştekê belê bêhtir meriv karibin merîna bigîne. Belê ji belê ji ji pirtûka çavên dil ez ê helbesta xewna şêx bêjim ji berî ez bêjim besê bi kurtahî Dibêjin ew yek Xewna Şêx ya Narîn. Şêxê Sen'anî. Şêxê Sen'anî belê Şêxê Sen'anî dibêjin gelekî oldar bî gelekî mirîdiyê wî hebîn dora wî şevekê xew de dibînê ku çûwa welatê Ermenistanê li wê dê keçeke Ermen dîtiye û dil ketiye vê keçê. Dema ji xew dirabê dibêje mirîdiyê xwe dibêje va me ev xew dîtiye divê ez herim welatê Ermenistanê dibêje tu çawa herî û welatê gawira û nizam çawa Dibêje divê ez herim. Hewriya wî li bû. Hewriya wî keçê wê de dibêjin ew keçik wê keçikê dibînê li wir. Dema wê keçikê dibînê dibêje keçikê ez dil ketime te û ev hezkirina Xwedê ye. Keçik dibêje na şert û mercê me hene. Dibêje çi şert û mercê te hene? Dibêje şert û mercê min ku tu bibî xristiyan, tu bibî fila û tu werî ser ola me. Dibêje bila mirîdî dibin şêxê me, alimê me. Dibêje bi Xwedê çû yanî Xwedê Nivîsiye û veca dû re dibêjin poşman bûye û dîsa keçikê gotî de gotiye tu misilmanî û ez jî bi te re bim misilman û berê xwe dane hecê. Ev gotin tey pênc şeş ewayê hatiye. Vica min xwest ez vê çêkim. Ez bêjim te fit û jêr derxistî şaşka xwe danî dananî te fit û derxistibe. Belê belê min danî. Min hemû tiştê daniye. Vica ev Ev ser sed malika heta niha ser beyt sed beyt min cê bêhtir nivîsine. Bişter got. Me got me got hindik hindik em gelekî bimînin em ê çend roj apter bimînin. Ji bo em ê dixwazin hindik hindik. Belê belê. Belê. Ne bi xwe zêdetirî sede ez dixwazim ez hewl didim ez bikim bihînim hezar zêdetirî hezar malika. Vêca ez ê tenê ya ku min weşandî çend malik in ez ê ji we re bêjim. Bêje ez im şêxê te Sen'anî Ew ê xewnê qeder danî. Keça ermen bi dest bînim, berazan baş biçêrînim. Kumê oldariyê rakim, bi dengê zengilî bakim. Li ba ermen bijîm herdem, vexwim mestê nema zemzem. Bijî bibim dîlê evîna dil, Bijîm di qesran de yan kavil, mirî dîn û nekin loman, nerêsin bendik û kovan, xwezî xewnên herî dijwar, nebin para kesên jîndar, ji ber ku wan dixapînin, xewa çavan vedimirînin, keşa dêrê dibînê şaş. Mela zikiran dixwînê şaş. Xemên dînok dikin sohbet. Civatên xweş dibin hizret. Mirovan dûr dikin yekser. Heval û dost dibin rêber. Tenê ew dil revîn û yar. Semadarê dilê hestiyar. Ji bo hiziran dibî şahyar. Ji ramanan re ew hevkar. Wiha bû ew evîna zor, gava hildam li jêr û jor. Dema ew zaf nakanî, dilê vê hiş peyal danî, wekî şêxê me Sen'anî, evîna dil bi min anî, Evîna dil bi min anî. Em ê bêjin la hewla wela em ê bên çi. Ma şêxê me wala şêxê me got egalê me hevayê me min got te egala me xwar kir şê. Şêxê me ma ne kurd be. Belê hinek dibêjin kurd e, hinek dibêjin farisî ye, hinek dibêjin ereb e. Yani çîroka te rast e, çîroka te rast e Narîn a te nivîsand. Çîroka rast hatiye gotin. Çîroka rast e, yê xewna wî wek şixulêt wek fe'la qereçî xewna wî lo lev derket. Yani xewna xwe dît û çû jinik jî dîtê wala wala baş bû xwe teala jê revandî bû xuyayê. Belê belê. Jê revat bû ya. Belê belê. Belê belê Narîn destê te sax bû saeta te xweş bi rastî wek tu bêje uslûbê te yanî gelekî xweş e di nivîsandinê de û mero mijûl dibe di hundirê helbestê te de. Gelekî spas. Bi rastî gelek silav ji me tên ev jî silava ji temaşevana giş ar dişînin û derfeta me hebe em ê pirsa bixwînin pirsê ku giş me tên û em ê bendî derfetê bimînin û em gelekî spasiya we dikin ku îro bi me temaşe dikin û îro bi me amede ne û cê kêfxweşiyê yî bi rastî. Ew bernameyê me bi amedebûna we û ê bi ser keve bi rastî. Em gelekî spasiya we dikin û bi kêfxweş in ku gi me re ne. Belê hevala Narîn te gelekî xelat wergirtine. Dikare xelatê xwe ji me re bêje xelatê te wergirtine. Belê bi xwe ez ji xwe ez wek te gotiye bînerê me dîsa silavê me ji we re hene yek bi yek hûn di dil de ne. Xelat tişta herî baş bi rastî dema ji me dipirsin dibêjin dema te xelata diwergirî hestê te çawa ne ez her dem dibêjim ev xelat moralê me bilind dikin, hestê me bilind dikin. Ev tirsekê dikin dilê me de ku em berdewam bikin û çi tişta li cem xwe û zêdetir jî bêhtir jî ku em bidin. Hinek xelatin yê ku min wergirtîn xelata Belê. Xelata Seydayê Tîrîj, xelata Partiya Demokratê Kurd ya Sûriya El Wehda, xelata Rêxistina Jinê dîsa ya El Wehda Beçê Dêrikê, xelata Mela Ehmedê Palo ew jî xelata yekemîn bî di sala 2012 de wexta em li welêt li Qamişlo hevalên me yê hêja di Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd de dan min. Di wê salê de xelata yekemîn dan min. Ez spasiya we dikim. Xelata Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriyê, xelata Koma Dêrikê ya muzîkî bi rêveberiya mamosta Ciwan Sebrî min gote we ez ne hunermend im, got tu stranê helbesta stranê dinivîsî tu nêzîkê hunerê yî em dikarin te bikin hunermend û bidin te xelata baştirîn nivîskar 2009 de ji malpera Diljan wek em bijin peykerekî Seydayê Cigerxwîn ji. Ji komîteya çandî ya Yekîtiya ne ew ew xelata xelata helbestvanê mezin Cegerxwîn ji komîteya çandî ya Partiya Pêşvero şaxê Elmanya xelata Komelaya Aştî û Hevaltiyê li Elmanya Bi rastî ez vê dê spasiya mamoste hevala me Necah Hêvo dikim ku wê navê min da wa ji pirsî bîn got bî jinek ji ji rojava me divê mamoste Necah Hêvo navê min dabî wa û me di di ahengekî de li komela Ronahî ya mamoste Xunav Haco hingê dan me. Hinek xelatên erebî jî min wergirtine. Na xelata 22yê Newrozê ya fêrbînê jî ya Herêma Kurdistanê ew jî ez spasiya hevalê me yê hêja helbestvan Hişyarê Emerê Le'lê dikim. Hinek xelatê erebî jî hene, xelata sêyemîn ya çîrokê ji ji Çapxaneya Arjidar el-Udeba Seqafiyê ew hingê bi rêveberiya Şêxa Xeldiya Al Xelîfa 2008 de weko me gotî xelata yekemîn ya romana erebî ya Dar el-Kelîmat li Neşr ava Cezairê welatê Cezairê xelatek ji aliyê Dîdargeha Nîl ya wêjeyî li Misirê çîroka Çarêk xelata bîroka dayika min dema dipeyivê ya hevbirka wêjeyî ya bi navê Rûla Huseynat xelatek ya ew jî ya çîrokê min wergirt ew jî ya Rûla Huseynat Di 2009 de ez hatim hilbijartin wekû baştirîn nivîskar li ser seranserê cîhanê û hinek xelatê dî hene bi rastî me behsê nekirin. Xelat helbet ez her demî ez diyarî gelê xwe dikim, ez diyarî hezkiriyê pênûsa xwe û hestê xwe dikim. Her bijî, her bijî. Helbet tu cê rêzgirtinê yî ta ev xelat tev ji te re hatine. Belê Narîn em bên li ser hunermendên ku helbestê te strane. Belê. Dikare navê wan hunermenda bêje. Belê. Bi rastî dema wek min gotî 83, 84 û 5 wa Alî em dixwazin em te bisekinin bavê maniya hevalê me Ebdulhaqê Husênî di kontrolê de. Dûre ji gotinên hevala me Narîn helbesta strana hunermend Dilo Dogan ez dibêjim amade bi dûranê piştî bersiva xwe Narîn bide em dixwazin ku em lê guhdarî bikin. Gelekî baş e. Wek min gotî 83 ve heta dûre ji komê Newrozê wara min çêdikirin. Lê wekû fermî di sala 1995 yekemîn Hunermend Stanê bi gotin Bermend Simê bî û dû re vêca Cemal Se'dûn yê sê behrî hunermendî Dêrikê Cemal Se'dûn, Azad Feqar, Ronî Cizrawî, Ciwan Sebrî, Ridwan Cizîrî, Kemal Ebdulkerîm, Fewzî Alî, Merwan Şero, Behzad Qemer, Şahîn Şan, Welîd Yûsif, Riyad Şero û hunermendê yê deveyê Dêrikê jî Dilo Dogan, Hêvî Mirad, Heval Qamişlokî, Bavê Dilbirîn, Ferhan Silêman, û ez û hunermendê mezin Adil Hezinî jî min çend helbest dabînê de da çêkê mixabin duvre çû ber dilovaniya Xwedê û hê jî berdewama ku ez û Feqê Teyra jî belkî em tişna çêkin û ev her du stranê dawî niha yekî hûn ê bibînin yê Dilodoxan Dilî Dilî û wî kenî nebe şêra ev jî ji gotinê min in. Belê, em ê li bendî hevalê xwe kontrolê bin. Em hevalê me feqet. Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Dilê min kêfxweş bike bibe hunermend jîre Ken şêrînê xweşikê Rû kulîlkê nazikê lê. Li benda wê rojê me lê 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 Dil vî dilî qayît bike. Ken şîrînî xweşikê lê lê Rû kulîkî nazikê lê lê Li benda wê rojê me lê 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 Dil vî dilî qayît bike. Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Dilê min kêfxweş bike bibe hunermend jî ye. Bibe mayîna jînê bela bike evînê Mem û Siya ben ez im ez im tu wî xecê tu wî zînê. Bibe mayîna jînê bela bike evînê Mem û Siya ben ez im ez im tu wî xecê tu wî zînê. Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Wî kenîne veşîre bi wan çavan binêre Dilê min kêfxweş bike bibe hunermend jî ye. Dilê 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 dilê. Belê, belê hevala me Narîn. Vê carê ne te xweş kir hevala Esra. Destpêkê gelekî gelekî ez mijûl bûm, gelekî ez êşiyam ji ber ew wêneyên ge gehatin di stranê de em li wir amade bûn û me giş ber çavê xwe dîtibûn. Bi rastî gelekî dilê min êşiya destpêkê. Mamoste Saet Ferso gelekî xêr û em xêratina we giş hat dikin ev kesê ku dinivîsînin bi rastî cêkê xweşiyê ku giş dinivîsînin. Mamoste Saet Ferso تعاونت مع الشاعرة نارين أمسية شعرية وموسيقية تصوير كلمات مع البزق. Rast e, rast e hevalê Sira min ev hin min digot ez ê dû re vê bêjim. Bi rastî dema ez xelat kirim Yekîtiya me ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Qamişlo me ahengek mezin ez bawerim heke ez ne bawerim ya na zana debî li Qamişlo gelek yê guhdanê bi huner û nivîsandinê wa dikirin amade bîn. Vêca min gote hunermendê me yê hêja Saet Ferso va wê ez ê vê şeva helbestî çêkim ku ez gelek kêfxweş im ku tu werî tu ji min re sazê lê bidî û bere tu hinek stranê xwe jî bêjî. Me şevek gelek xweş û rengîn bi rastî bi hev re me derbas kir û heta hingê ma mamosteyê me hêja hunermend Saet ji min xwest strana jî helbestê min bêje bes mixabin tê dibe rewşa welat çawa çêbî û em jî koçber bîn ew ji wan wa dera lê hê jî projeya me berdewam e silavê mişter hene hunermendê hêja Saet û ji hemî bînerên hêja re. Belê, belê Selîm Xelîl dibêje li gor li gorê ziman bêj cara cara pêşî aha cara cara dawî cara sisiya nebêje cara yekemîn cara duwemîn cara siyemîn dibêje bêj cara pêşî molo kir cara yanê belkî Wek em bêjin erebî dikeve nav zimanê me de, em çanda me erebî ye. Li gor mustelehatê me yê kurdî ez bêjim gelek in. Zimanê me kurdî deryayek e bi gotina. Em gelekî her belkî her her herêmekî bi bi awayekî em kar tînin zimanê xwe. Em dibêjin aşîtî, em dibêjin hevalê me me guhdarî dikin, hevalê me koçer em dibêjin, em dibêjin xeribî, em dibêjin herê ku belkî li gor awayê û zaravê xwe belkî diaxive li ber. Hinek bên cara yekemîn hinek bên cara yekê. Belê. Silav û rêz Belê belê silav û rêz ji wî re jî hene ev bînerê me hêja. Cara yekemîn, cara pêşî, cara duwemîn ez bêjim ev jî ev hemî rast in. Vêca wek te gotî li ser zarava dimînî. Mixabin zimanekî me yekbî nîne heta ku em bêjin em vê bêjin an em vê nebêjin. Belê mamoste Saad Ferso bi rastî gelekî bi xêr. Em jî spasiya te dikin ku îro te guhdariya me dike te û temaşevan tev. Em dixwazin ku bi navê we bêjin bes dem bi rastî derfet bi me tune ye û pirsin hebin jî em ê dawî em ê lê vegerin. Belê hevala me Narîn kar û xebata te di warê civaka sivîl de bi tevahî û yê jinê bi taybet. Tu karî ji me hinkî ser biaxive? Ez bêjim te ji kevn de kar kiriye û rolek te giring heye di van wara de. Tu karî hinekî ji me ser bisekine û biaxive? Belê, bi rastî destpêka derbasbûna me di warê wêje û nivîsandinê de min doza jinê kir doza sereke di kar û nivîsandinê xwe û çalakiyê xwe de. Ji ber vê yekê ez dikarim bêjim hê em ez şagirda dibistanê bîm me ev karê hedikirin yê civakî yê wêjeyî. Yekemîn grûp me çêkiriye li Dêrika me 83 de bî. Ez û çend hevalê xwe me bi hev re grûpek çêkir, ew grûp gelkî xweş bî. Silavê min ji hevalê min yek bi yek re hene. Wekû te gotî dema ez va grûpa bêjim ez navê yê bi me re kirî bi rastî gelek in û ez tirsim ez hinek nava ji bîr kim dû re vêca xeyid jî çêbê. Piştre 1989 de jî bi rastî min bang li çend keçê me kirin. Hingê dîsa em hemî heval bîn şixulê 25 heta sih keça li mala me civîn. Me xwest em grûpekî mezin çêkin lê mixabin ew grûp neçû serî tevî her kişi me çû xwendinê wî çûyî çû kirî wî çûyî dibire em çendik man me bi hevdû re berdewam kir. Notê heta not û sê jî me grûpek yê jina çêkir gelekî baş bî em li ser ziman û li ser gelek tişta em diaxivîn. 1995 de ez dikarim bêjim yekemîn grûp bi navê grûpa Dêrikê ya çandî Dêrikê de û belkî seranserê Rojava de jî ji wa grûpê yekemîn bî. Ez nabêjim yekemîn grûpî bes ji wa grûpê yekemîn bî yê ku gelekî rola wê li ser gelê me hebî 40 Dêrikê û li 40 derdorê Dêrikê û piştre me pêwendî bi wa bajarên dî re jî kirin. 2005 min û çend hevalê xwe me grûpek bi navê Baxê Jinên Dêrika Hemko bi rastî ev Baxê Jinên Dêrika Hemko taybet bi jinên jinabî zilam tevlî nebîn lê piştre zilam jî dibê mêvan û her kes dibê mêvan û mêvanê me ji Şamê dihatin ji Helebê dihatin ji hemî dera me dikirin mêvan em gelekî keyfxweş bîn wa. Sala 2004 2005 de dîsa me grûpek bi navê Tevna Çand û Hunera Kurdî çêkir. Ev tevna çand û hunera Kurdî taybet ji nivîsînê zimanê Kurdî re. Ez dibêjim berdewam kir heta 2012 jî belkî ez gumanim carna heyvê du cara du semînar sê semînar me pêşkêş dikirin tenê bawer e du cara an sê cara bi erebî hat gotin. Di sala 2006 de jî em çend mamoste nizanim çima hat bîra me ku em grûpa mamosteyên zimanê erebî çêkin. Ew jî berdewam kir çend sala. Di sala 2012 de piştî ev bûyerên çêbîn te 2000 piştî 2004 em çûn Qamişlo jinê me hatin yê Dêrikê em yê Amûdê seranserên Rojava em levdû civîn me got em ê Yekîtiya Jinên Kurdistana Rojava çikin ya Sûriyê mixabin Kurdistana neçû serî hingê dibra komela û tişt çêbîn 2012 de min bang çend jinê me yê Kurd kir me got çima me got çima em yekîtîkê wekû yekîtiya an Hevgirtina jinên li Kurdistanê çi nekin bi rastî me çêkir û berdewam kir û mixabin rast e bî çend parçe lê tişta baş rola wê û bandora wê gelekî li ser jinê me hebî li ser gelê me hebî û heta niha jî hinek jin hene bi navê hevgirtinê kar dikin. Piştre û ji xwe ez ji berê de heta niha ez endama rêvebir im. Di Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê de. Heta wekû îro jî min di dema me hevgirtina jinê li Kurd çêkir ez yekemîn jin bim li herêma Dêrikê ez derbasî Encûmena Niştimaniya Kurd bîm herêma Dêrikê wekû nûner ji hevgirtina jinên Kurd re. Rastî Yani ev niha li bîra min in û karê min berdewam e. Niha va û ez ez di komîteya şêwermendiyê de me jî ya kovara sibe û ji berî niha jî min gelek kar di kovar û rojnameyê kurdî de kiriye heta wexta em li welêt jî û wa niha em bi hevdû re em hevalê hevdûyê Peyv TV ne jî û em bi hêvî ne ku Rêveber a Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevan. Belê belê yanî lijna tenfîzî û ya îdarî ez endama wê me ya Yekîtiya me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê. Belê belê hevala me Dêrikê ez seroka Dêrikê ez seroka şaxê Dêrikê ya Yekîtiya Nivîskaran. Nivîskarê me yê Pirs ji me tên bi rastî عيسى إبراهيم دبيجي لابد من تشكيل منظمة اتحاد النساء الكرد في المهجر من أجل تنظيم عمل المرأة الكردية ودعم المرأة في الداخل الكردي. بله بس ez dibêjim rola jinê li ser erdê li welat bêhtir heye û karê xwe dike û rêxistinê me li wê derkê gelek hene. Dixwazin ku em rêxistina li vir çêkin ji bo bê wellahî ca hûn pir bûn em nema karin we bijmêrin. Tij gotina te re Rastî hevala Esra ez dikarim bes gotinekê bijim li vê. Yani ne gote te bi awakî fermî ez dikarim bijim 83 ve heta niha ez kar dikim. Em dikarin bijîn ji berî 2011 heta 2013 û 14 jî belkî me kariye em bêjin ev rêxistin wek yekîtî komela jinê re pêwîst bîn. Lê niha derfet hatiye guhertin yanî ez dibînim jina ku jêhatî bê jina zanyar bê jina ku bixwaze kar bike wê kar bike çi di hundirê yekîtiya de bê û rêxistina de bê yan jî derveyê bê. Derfet li ber ve bûyî û derfet li ber ve bûye. Şaxê rêxistina heye em rêzgirtinê ji mamoste Îsa Ibrahîm dikin gotina wî cih heye em bêjin bes şaxê rêxistinê me li hemû deverî hene rêxistinê jinê û me dît rolekî giring lîstin ji destpêka şoreşa Sûrî ta roja îro em dînin û gelek gav avêtin û xwe rêzgar kirin û gelek tiştin bi ser xistin. Belê hevala me Mizgîn dibêje bi rastî mamoste Îsa pirsin wî dijî hene em ê derfet me re em ê dûr em ê vegerînin. Mizgîn Hisko rêz û silavê me jêr helbestvana me û ji torevana Kurd. Narîn Can tu helbestê bi her du şewa bi her du şêwaz şêwazan dinivîse bibûre piçkî hûr şêwazan dinivîse tu helbestên zarokan û yên Stranî jî dinivîse. Belê ev gelek ev pirsin me bû jî helbestê te stranî gem bêjin. Tu romanî jî tu romanê jî dinivîse û pir tiştên din din didê hev didê hev hew didê hev hew dine. Gelo gelo tu bêhtir xwe li ku dibîne? Rêz û hizkirin. Belê silavê me ji heval me Mizgîn re pirsa wê dikaribe bersivê bide. Ez jî ez spasiya hevala me helbestvana me ya hêja Mizgîn Hisko dikim. Ez nizanim ez çi bêjim ez ji hemî va cureyan ez hez dikim bi rastî lê Di helbest mînê ya ku gelekî em pê ve girêdayî belkî bêhtir bi hestan ve, bi hest û nestan ve, bi coşe ve girêdaye. Wek min gotî bi rastî ez hemî va wara de xwe dibînim lê helbest mînê delala dilê min her demî. Belê. Çima Yisra tiştek heye ji ber ku roman niha romanê min wek min gotî çar yê çapkirî hene bi kurdî bi erebî û du sêk yê neçapkirî jî hene. Em li ser tiştên li ser xaka riyalîzmê an di mejiyê xwe û hestê xwe de em danin li ser xaka riyalîzmê. Em va tişta dibêjin helbet bi coş û bi hest em dibêjin. Em bi gotarê dinivîsin em hemî tiştî dibêjin lê tenê helbest kengê helbest em dinivîsin dema em rewşa me xweş bê yan jê nexweş bê dema em bigirîn dema em bikenin dema em şahiyê de bin dema em nexweşî û astenga de bin ev helbest dema em dinivîsin. Ez xwe ez welê hizir dikim her demî ez pê dihesim. Dema ez helbestê dinivîsim ez dihesim helbest biye parçekê ji min, helbest va êş û azara hemiya ji giyanê min û canê min û cendikê min derêxê û gelekî dilê min xweş dikê û bihna min fere dikê. Ji ber vê yekê ez dibêjim helbest bêhtir bi hesta ve girêdaye. Belê, belê min got ji hestan rast derdikeve belkî ew ew êşên di nav navê mirov digit kele ew êşana dibin weke dibin xêsk û tên nivîsandin li ser rûpelê. Em karin Belê dizanî hevalê Esra rast e xeberê te niha yanî gelek helbestên min hene dixweşî de nexweşî dema dinivîs Ez bere digirîm. Yanî ev helbesta ya heval Qamişlokî hunermendê me gotî, Bawer bike navê felaketa Qamişlo. Dema min dinivîst ez pê re girîme heta min xilas kir û niha jî wek te gotî gava dî min giriyê xwe girt ez tirsam ez tirsam min got wê rojê wextê li ser dêrikê gotîn ez bigirîm giriyê xwe. Gelek helbestên min hene gelek helbestên min hene dema ez rewşekî de diborim heta ku xweşî jî be min ji te re gotî Ez bere dinivîsim bere digirîm, bere dinivîsim bere digirîm û piştî hingê pênc şeş cara ez ji xwe re dixwînim, pênc şeş roja her gav ez lê vegerim, ez dixwînim û digirîm, dixwînim û digirîm, ez dihesim ev giriyê her dikê ku rehetîk cem e çêdibe, aramî cem e çêdibe. Belê, belê hevalê me Ebdilxan Tildarî dibêje, للأمانة والتاريخ في عام 2005 وفي الوقت الذي كان الكثير من الرجال يخشون ذكر نسبهم الكردي تسميتهم يعني نسبهم ماموستا عبد الخان نسبهم كانت نارين تحضر معنا جميع الامسيات والاجتماعات بلي راسته بلي هبالا نارين كتن واري هلبستي ديت كاري هلبستي كي خوش مر بخويني انا تبيجي قالك باشا يا مجارة ديا كلاسيك وازين هاي كي پخشان بيجم اف براستي من زودا نویستیە lê çi gava ku ez şevbêrka çê dikim an serva ev çend hevalê min rêkirina gotiye narên tê îşev vê nebêjî wekû te tiştek negotî. Nizanim belkî bi hestê wa ve girêdaye belkî yanî bi giştî bi hestên giştî hatiye gotin. Navê helbestê nameya te û neynik. Nameya te gihişt. Ez tevlî hevdû kirim. Henasên min peyvên xwe li neynikê vajî kirin. Dema hizirên te rewşa xwe berdan li ser neynikê wisa axivîn. Nizanim ez narînka botaniyan yan jî ya koçeran li ser hatina te birêsim. Her du narîng bi êş û jan in, her du bi tirêlî û stran in. Nizanim çelebî bo te bêjim yan vê carê rast e. Ez matmayî mame ku ez kirasê bajariyan yan yê gundiyan li xwe pêçim. Çi destmalê li payebûna bisk û keziyan vehûnim. Helbestên serberedayî yan jî yên rêzbend li ser rêk di rêka te de mestiyar bikim. Tu hatî. Tu hatî sîbera min ji nîgaşa te fedî kir. Dema çirûskên gumlekê te va jî dibîn li ser mirariyên kiras û xiftanê min di qiraxa evîndaran de. Ramûsanek ji metirsiyên şêlopêlê revî. Tevlî xwe nava eniya min bî. Eniyên dî fedîbîna xwe ji eniya min re diyar kirin. Eniya min bî qubileta dildar û dilberan û destê min û destên min bi tiliyên xwe ve bîne pîrozgeha ramûsanên hestgerman. Bibore her bijî dest û hestên te sax bin. Spas ji bo te û em spasiya van kesên ku gislava ji me dişînin. Mamoste Derwîş Ebdulezîz bi ismî we isim الأعضاء الإداريين والمشرفين في صفحتنا صفحة الصفاء نهديكم باقة نيرجس نهديكم باقة نيرجز وجمال جڤاکا کوردی gelekî spas ji bo te mamoste Ebdulezîz û ji bo civaka Kurdî û rêz û silavên me ji hemû temaşevana re mamostê me gelekê dinivîsînin temaşevanê me bibûrin gidem tune be em bêjin mamoste Sebrî Resûl rêz û silavên me ji te re hene اعتقد ان بناء او تاسيس اتحاد خاص من النساء ومن اجل النساء نوع من العمل التمييز التمييز التمييزي فيكمن فيمكن فيمكن. تحقيق الهدف النسوي في أي عمل سياسي أو أدبي أو أمر آخر أما زلتم تؤمنون بالأمل الاتحادي النسائي بالعمل الاتحادي النسائي؟ برسڤا مامۆستا سەبری ڕەسوڵ ڕێز و سلاوی مەژێر هەنە و هەموو تەماشاوانار هەنە و کەسێک بەلێ بەلێ بەلێ. بەلێ سلاوی me ji hevalê min Sebrî re jî hene. Ez dibêjim ji berî niha teyt hevalê Esra min got, min got ji berî 2011 di salê heştiyê de, notê de, di heftiyê de belkî em jin em hewceyê va yekîtî û rêxistina bîn bes gava dî jî min got hevalê Sebrî min got niha di vê demê de bi rastî em nema Nema pêwîstî em nema hewceyê va rêxistin û va yekîtiya ne, ji ber jina jêhatî, jina zanyar, jina ku xwe bibê xwe pêş bêxê tu care jî ne hewceyê ku tevlî rêxistina bê, tevlî komela bê, tevlî va tişta bê, ew bi xwe xwe çêdikê û dikarê doza xwe jî pêş bêxê. Belê. Belê. Çi warî de bê? Çi warî de bê? Belê dîsa dibêjim kesên me temaşe dikin ji hunermenda, ji helbestvana, ji nivîskara, ji rewşenbîra em gelekî ji siyasetmedara em kêfxweş in ku îro bi me re ne bi rastî û em em nameyê we dibînin û em dixwînin lê em belkî em nikaribin navê gişa em bêjin. Ez bêjim hevala me Gulîstan nivîsandibû got got li emana ez dibêjim hevala Narîn ew daniye li sadiqetî نارين كل التحية والتقدير ولكن للأمانة والتاريخ كانت فكرة الاتحاد النسائي الكردي الأول في سوريا يعود الكاتبة والناشطة بنيا جقرخوين علينا ألا, ألا ننكر دور الآخرين أيضا دمتي صديقتي نارين مبدعة ومتألقة. هەڤاڵە مە گولیستان دبێژە ڕێز و سلاڤی مە ژێر جیهانوش هەموو کەسارە و بەلێ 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 هەڤاڵە گولیستان ڕێز و سلاڤی مشتەرە جێ هەنە خویایە تە گوهێ خەنە دا من مگوتە 2004 دە me çend jina xwe da hev go em yekîtiya yekîtiya bibûrin yekîtiya jinên Kurd çêkin û min destpêkê de go ez bi hêvî me ku ez navê kesekî nebêjim ji ber ez nava bêjim navê dirêj bin û wê gelek xelek Yani saet demjimêr ji me re dibin. Ji ber vê yekê min got dema min tenê behsa 2012 kir hevala Gulîstan, min got 2012 de ji ber ku ew xewna me 2004 pêk nehat, min çû min got hevalê xwe min bang li hevalê xwe kir, min got werin em ê vê xewna xwe pêk bînin li ser xaka riyalîzmê û me ev yekîtî çêkir. Lê di pêşerojê de deme bê de Camêr ne gotiye min em ê hevpeyvînê wê bi min re bikin wekû te min re kirî hevala Îsra. Tenê gotine em ê li ser rêxistin û û rêxistin û komeleyê ku me çêkirin, yekîtiyê ku me çêkirin. Ez ê di wir de vê ca ez ê navê jinê me yek bi yek bêjim. Ez ê bêjim 2004 çi çêbûye, 83 çi çêbûye, çi jina çi kiriye û çi jina çi nekiriye. Hevala min Gulîstan tu Narîn nas dikî, em hevalê hevdûyê zaroktî ne, em yê dibistanê ne. Tu zanî Narîn Umer ne ew kesa ku mafê kesekî bixwe. Ez tu cara mafê kesekî naxwim Gulîstan û ez her demê navê hemiya dibêjim û rêzgirtina min ji hemî kesî re heye û boniya Cegerxwîn hevala min ya kesayet e, ev zêdetirî 20 sal e em bi hev re û ez ew dil de ye yanî boniya Cegerxwîn dil de ye û tu carê jî ez wê ji bîr nakim û niha ew jî tenişta min de komît endama komîta rêveber e di yekîta yekîtiya giştî ya nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûriyê. Belê wê mamoste Bunya Cigirxwîn bibe mêvana me. Di bernameyê me bernameya me yê bê de wê mêvana min be. Em ê kêfxweş bin em ê pê re bin jî bi rastî. Em kêfxweş in bijinê wek we got bi me re ne xwedî kar û xebat e. Û em kêfxweş in bêhtir bi van temaşevanê me û va gotinê ku ji me re dinivîsînin û em dîsî lêborînê dixwazin ku em nikaribin gişa bêjin. Belê hevala me Narîn bandora kê li ser te hebû di jiyana te de? Wek ku kes û an jî wek ku bandorek li ser merovê dijiyan tim wek dibêje em bi erebî gem bêjin meselê me yê e'la tim heye ew bandora we li ser me heye gelo wê te kî bû di jiyana te de? Bi rastî min destpêkê de got min got dema bavê min min bavê xwe nedîtiye nayê bîra min piştre piştî deh sala diya me mir birayê min me gotî helbest helbestvanê Me yê Kurd Adil Sêfedîn strana Mihemed Şêxo ya Azada Şirîn ya wî ye û niha berhevokek helbest jî wê heye bi navê Azada Şirîn. Ew civakê di mala me de çêbîn. Lê ya gelekî arê min kirî bi rastî ji min re dê û bav û xweh û bira û her kes ew xweha min pirî bî. Yanî çi tişta çi gava min avêtî yanî her xulekekî jiyana min ez deyndarê xweha xwe perî me tê de ji ber wek min gotiye û wê ez. Derbasî hemî tiştî kirim û wê baweriya min bi me anî û heta weke îro jî ez dibêjim zarokê xwe, ez dibêjim ez wadim dora xwe, ez dibêjim werin ev gotinê ku perî ji me re digotin wekû dê, wekû xweh, wekû hemî tişt ji min re were ez ê ji we re bêjim da hûn ji bîr nekin hûn vê ser va şîret û ser va gotinê xweş hûn bişopînin û siba hûn zarokê xwe jî li ser vê rê bişopînin. Helbet ew gotinê got got wexta bavê min dihat û li ser dergûşa min disekinî bi rastî û dirawesta û digot ez dihesim hestê min ji min re dibêjin ev ê bê tiştek ev jî ji min re bî wekû wekû çê moralê min bilind kirin ku ez vê rê bişopînim û piştre vêca min dest min got wek min gotî pirtûkxaneya me hebî min ji hemî nivîskarî ku di yanî çi pirtûkê heta pirtûkê aborî jî hingê min dixwendin yê konevanî min dixwendin çi kesê min ji wan re dixwend bi rastî bandora wan li ser min hebî çi bi erebî bê çi bi kurdî bê û çi tiştê yê ku biyanî jî nivîskarên biyanî bi riya te dît wergerandinê erebî an kurdî me dixwend. Belê belê her bijî her bijî Narîn. Belê Narîn rola malbatê li ser te. Bi rastî dema yek keçik e bêhtir azadî pê re bêhtir azad e bi bi ramanê xwe, bi gera xwe, bi derketinê xwe, bi nivîsandinê xwe. Lê piştî ku ge piştî ku ge mêr dike, digê hevjînê xwe Pirsgirêk çê dibin, astengî çê dibin, yek zaroka xwedî dike, tu bikî nekî giraniya mala yek nih dikare bêje gavin nih tavêje. Gelo piştî ku te te mêr kir û te zarok anîn ev derfet li ber te hebû ku dikaribe riya xwe yî wêjeyî berdewam bike? Yan tu jî nikene disekinin yanî bi rastî piçkî vê zehmetê tu zarok xwe bi firê dixîne yan piçkî xwe bi cî dike. Bes ê te gelo belê fermo bîş. Na na kerem ke bêje. Belê. Na na ez cada bibûre ji xwe ez welê ez xwe amade dikim ez gotinê de dibirim gelekî bibûre Îsra divê tu biştexilî. Pê nayê na na na. Na na bawer bike divê tu pirsa xwe dawî. Ez te min bendî ev heya xeleka me xelas be. Belê. Bi rastî di vî alî de jî ez Xweşaz derketim. Ji ber hevjînê min hevalê min e, hevalê zaroktiya min e, hevalê me yê dibistanê bî. Em em bîne ciranê hev, pîrka wî mirova me ye dibê meta min. Na na bawer ke tiştek nebî bes me bi hevdû re mezin bîne. Em ji bajarekî ne. Ji ber vê yekê wî zanîbî ez kî me, ez keça kî me, wî zanîbî ez dinivîsim, di hemî wara de zanîbî ez çalakvan im. Dema ez gihamê de yanî weke tişta bêje yanî heta me ra min nekir em nefikirîn ew an ez ez rawestim an ez çênekim. Ev gelek ev grûpê me çêkirin, ev komelê me çêkirin ew jî me re bî wî jî ev grûp damezrandine nemaze grûpa Dêrikê ya Çandî. Tevna çend û hunera kurdî gelek rêxistinên dî min û wî bi hevdû re yanî û bi hevalê me yê dî re me ava kirine û tiştek li cem hebî hevalê sire heta niha jî yanî ez dema xwe bi xuleka wek dibêjin bi deqîqa bi saniya ez dicimêrim yanî ji berê de heta niha ez biçûk me heta niha nayê bîra min min roj kîş roja min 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 xulekek Ji demê xwe berhode biriye. Ji ber vê yekê dema zarokê min çêbîn û ez bîm xweyîmar, ez gehim hevjînê xwe, min biryar da ku ez gelekî haj mala xwe hebim, ez haj zarokê xwe hebim, ez haj hevjînê xwe hebim, ez mafê wa serê sedê sed bêhtir ez bidim we û bere jî min nivîsînê xwe, çalakiyê xwe bi berdewam kirin. Hevjînê min gelek cara ew bi xwe wexta dema wî heba Min re dihat va semînara dey dil Dêrikê heta Zorava Şamê heta Kiriknidîn li Hisêça li Qamişlo li Serêkaniyê li Efrînê çi dera ku em diçûn Helebê gelek cara wextê dema wî heba û bi xwe min re dihat û li va tiştê min amade bî. Ji ber ji berê ji ber vê yekê bi rastî wek min ji te re gotî belkî Yani wî zanîbî ez kî me, min çi kiriye, min çi nekiriye, hevaltiya me, derê me ev tişt yani hişt ku ev te bi rastî heta niha yani tu ca em ser vê tiştê nesekinî de ka tê binivîsî an tu binavîsî, çênabê tu binivîsî, çênabê tu nenivîsî. Bes tiştekî wî heye, bes tiştekî wî heye mane mêr e. Yani zanî me zilamê me yê Kurda çawan in. Yani min destpêkê de heta niha ez gelek rêzgirtinê jê re digirim. Heta niha ji derveyê nivîsandinê we. Ez xwe dibînim jineke Kurd ku belkî hinek mişa jî fêm bikin lê ez xwe dibînim jineke Kurd ku mêr mêr e jin jin e divê em rêzgirtinê gelekî ji hevjînê xwe re bigirin û em yanî gelek cara tiştin hene belkî mesela şevbêrka ew çêdibin digo neçe min digo ez naçim digo ev kesî he divê tu neçî şevbêrka va kesa min digo ez naçim digo ev kesê he divê digo divê ev kes newê cem min digo xem nake digo divê tu neçî cem filan kes min digo xem nake yani cara em diçin Kurdistanê an mesela dema festîvalê mezin çêdibîn digo çê nabe yani ne ji ber tiştekî keyfa min nayê wexta te herî Tu wekû jin tu nav gelek mêra de tu welê wêneyê xwe bigrî tu tenê bila hinek ji jin dora te bim hevdûre yanî ji vê tiştê ve bi rastî min Belê me jê wî vekirî bû me jê wî vekirî bû dema tiştin digotin belkî ji bo te digotin ev tiştana ya. Bes dibê ji destek tenê çepka naxê dema gogê zilam jî mêrê kurd jî wilo hişyar bû çavekirî bê û rê li pêşiya jina xwe veke her ber wê jin jî serkeftî bê û wê rolekî wê giring hebe di civakê de. Belê hevala Narîn xortekî li vir ji Dêrka Hemkoyî danîbûn bi navê ez bêjim min min xwend bes nizam bê çi ku de me dixwest em gotina wî jî bêjin Dêrik bi te serbilind e. Belê Mistefa Mistefa Aljîn vay navê wî na Mistefa Aljîn dibêje Dêrik Dêrka Hemko bi te serbilind e Narîn welat Tu her bijî. Narîna welat tu her bijî. Berê got pirsa min jî ew e keça Dêrikê Dêrka Hemko wek em bêjin Dêrka Hemko ew odakî ji wê koşa Qamişlo odakî gelkî xweşik e û balkêş e tiştên gelkî xweş tê de ne. Bi rastî dema tu dikevî Dêrikê de tu diri tu wê tu wê tîra wê dibînê tu wên tu wê qewsê wê dibînê tu derbas dibê de ew ew bêdengiya tê de wilo canê meriv tê de wilo rehetiyê dibîne ez dibêjim. Gelo helbestê te li ser Dêrika Hemko hene Narîn? Helbet Dêrik dil de ye. Yanî heta min di romanekî xwe de gotiye, min gotiye Dêrika min ez dema ez hatim min berê xwe da welatê koçberiyê min te li halê xwe nehiştî, min te tenê nehiştî. Min te kirî dilê xwe de û tu dilê min de min xwe avêt ber himbêza te û heta niha ez di himbêza te de me û tu dilê min de yî û çi dera ez ê çim ez dirabim ez dirûnim Dêrik ez û te em ti carî em ji hevdû başqe nabin, em ji hevdû dûr nakevin. Belê, belê, belê. Di pirtûka min ya Perîxana min de min li ser Dêrikê gotiye û min gelek bîranînê xwe jî tê de gotine navê Malzaroka Biheştî. Zayîngeha pakrewanî, dergûş û dergeh zimanî, zîndan û dadgeh vedanî, malbat û bingeh deranî. Dêrek ti xemla bi rengî, havîn û payîz de şengî, ala fekî renge rengî, hingiv û şîrav giyanî. Tor û huner nameya dil ba fit kila çav dike kil Xeyda dirazîne reşkul qub û bera beyta xanî Ev navê ku ez dibêjim ew navê kevneşopê Dêrikê ne navê cihên ku li Dêrikê ne. Xweş tê bi min zengilê aş, kaniya jina bî li bin kaş, wêran kirin tev çemên baş, ka kaniya eskeranî. Va dêr şewî, va dêr şewî aş li hev da, xan nadirê buxça av da, tu yên melê lêv bi lêv da, Hecî Mihemed tişt deranî. Meşka meşka dewê koçeranî, xweşiya mehî rê xuyanî, kanî reşa da dilanî, ew tûzika taze kanî. Nanê tenûrê nesarî, sîrik bija jî rebarî, Goştê qelî sare sarî, dest û devan tam dizanî. Cejna mezin têre herdem, meşeal di meşeal meşeal di dibî roniya dem. Zarok vexwin meste zemzem, dafir bidin êşê nijanî. Dêra Betûl xweş mebestî, qehfên piçûk hê şikestî, fala dilan min dixwestî, ka bêje man dam çawanî, ka bêje man dam çawanî. Her bijî dest xweş dest xweş gelekî xweş e. Bi rastî cê dilxweşiyê yî wextê ku gem em wilo bajarê xwe bînin bîra xwe. Cê dilêşiyê yî jî dema ku piştî em dûrî wê ketin û em koçber bûn herin kij me di deverna derketin. Te dît hevalê Esra şeva borî wexta dema me ew hunermendê Dêrikê anî bi rastî min jî wek te şaştî kir me yekemîn stiran li ser Dêrikê gotin min giriyê xwe negirt û ez girîm cihê mixabiniya min jî bes bi rastî min nekarî ez negirîm. Ji hestekî rast di dilê te de û hinav dikelin me bêriya welatê xwe kirî û welatê me di dilê me de yî û bajarê me di dilê me de ne tên bîra me bîranînê me ne xwedîkirina me yê bêhna welat tiştekî din e bi rastî. Bi rastî gora vê de niha me dît ya Îsa Brahîm bînerê me yê rêzdar tiştekî gelkî xweş got ez gelkî spasiya te dikim rêzdar Îsa û rêbaz spasiya ew camerê dî jî ye bi rastî dema navê wî ji bêra min çû bibûrin ez spasiya we hemûyan dikim ku hûn va gotinê xweş dibêjin. Bi rastî hûn barê min gelekî giran dikin dema hûn va gotina dibêjin. Ji erê hûn moralê min bilind dikin bes hûn barê min jî gelekî giran dikin ku ez bêhtir bidim û ez sozê didim we hemiya herdem tişta li cem xwe û bêhtir jî ku ez bidim û ez di xizmeta we de bim heta ku xulekek ji timenê min heye. Spas ji bo te, spas ji bo te. Bi rastî belkî navê Ebdurehman Sadiq bi ê te got, nizam va wî jî gotin danî selam we tehiyete ekbarî li şair wel katibe el kurdiye Narîn Umer remz el mar'a el kurdiye el cerîe wel mucahide we etemenne leha tewfîq we teelliq dewmen we we welî çem ولي سادة القائمون على هذه الأمسية جزيل الشكر. Em jî gelekî spasiya we dikin, spasiya peşdariya we dikin. Belê, belê. Mamostayê hêja Ebdurehman Sadiq silavê min ji te re hene û bi rastî Ebdurehman Sadiq mamostayekî mezin e û endamê partiya partiyeke mezin e jî endamê kometa rêveber e tê de. Ev cihê serfirazî û şeneziya min e dema kesayetek mîna te va gotina der mafê min de bêjî. Belê mamoste Îsa Ibrahîm ji gotinên gelekî slava dişînî slavê me jî ji wer hene. Endema نستمع إلى حديث المرأة الكردية ندرك مدى الوعي المعلوماتي والحس الرفيع والمسؤولية يجعلنا نشعر بالطمأنينة أن أولادنا والأجيال بخير المجد للنساء الكرديات النضال كرجل وال والنساء كسيدة قلب حنون. Gelekî spas ji bo te û va gotinê wey xweşî ku hûn dibêjin ji me dişînin hûn moralê me jî bilind dikin bi va gotinê xwe xweş ku hîn jî em dibînin ku piştgiriya me ji alî mêrê Kurd ve heye bi rastî cêkê xweşiyê ye. Berê mamoste Ebdilxan jî nivîsandibû gotibû di dema çile di carê seyare tune bûn ku min narîn li motor dikir û em diçûn civîna em. Ne gava dê me ne ev tişt gotiba demina dema me tevna çand û hunera Ne te te ana got te te sîrik û koçer kir nav mamosta te di mamosta Ebdilxan hat bîra min. Veca Ebdilxan yek jî yek ji wan endamê endamê tevna çend û hunera Kurdî bî. Veca em hemî endam rêz û silavên bi ji wan re hene ne tirimbêlê me hebîn û ne tiştekî me hebîn û me Me li gorî karînê xwe me ev şevbêrî çêdikirin. Vica gelek teyt ez jina yekemîn bîm di wê grûpê de ne tenê di wê grûpê de dema em diçûn me şevbêrkê xwe jî çêdikirin, semînarê xwe çêdikirin ez jina yekemîn bîm nav wê wa jina de. Vica piçûkê me Ebdelxan bî. Dema em divegeran cara saet 11 12 şev bî hingê ev taksî jî nebîn taksiyê taybet ku me bibin û bînin. Vica min digot Evdel got çiye min digot raba matora xwe bişuxilîne û ez li pişt war bîm ez dianîm malê. Ev bi rastî ev rojên gelekî xweş bîn û ez spasiya wî dikim. Evdal Xan ji wa kesê ez dikarim bêjim hevalê dilsoz e, herî herî dilsoz e bi hevalê xwe re û bi rastî ji ber piçokê me bî gelek xizmet di wê demê de dikir û texsîr nekir û heta weke îro jî. Tu her bijî Evdal. Belê, belê. Slavên me jî jêr hene bi rastî ew jî bi me re diweste bi bi pirsa û bi ew jî hevalê me carî ser kontrolê yê. Slav û rêzê me jî jêr hene û û ji karê wî re jî heye xebata wî. Belê Narîn çi ew astengiyên ku hatin pêşiya pênûs hate? Te astengî hatin pêşiya te di nivîsandinê te de? Bi rastî ne bes pênûsa min, karê min tevî de belê ji aliyê hêzên ewlekarî ve gelekî min ne min tenê bavê zaroka jî ji ber bavê zaroka jî rêveberê Partiya Çepê Kurd bî û dûvre ya Azadî jî û dûvre ya Çep di vak partiya de kar kir. Vêca dema dihatin ev hêzê ewlekarî digotin bavê zaroka Ridwan Rimo Elî silavê me jê re hene divê em navî bêjin bavê Dastan digotin tu nebez bî vêca hevjîna te jî hûn hevdû re hûn vî karî dikin. Yanî dibistanê li malê em dibirin gelek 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 astengî ji me re çêkirin. Yanî tê bêra min 2008 heta 2011 ji destpêka va bûyeran ez û wî hingî astengî li me kirin. Yanî me diheşt telefona xwe xwe ji xwe jê dihat heta digot hûn binçav in ha bivê nevê. Heşa rûyê we hemiya bi rastî dema em dirazan cilê me em cilê xwe vedirazan û pêlavê me ber serê me bîn em tirsan me digot nîvê şevê werin me bibin û pêlavê me netêştim ho pêlava li xwe bike heşê rûyê we hemiya me gelekî zor û zehmetî bi rastî dît min jî dît û wî jî dît û heta tê bêra min dihatin piştî min re didan û distandin digot Ev rapor ser we hatine gelê we nehêjaye ku hûn viqa tiştê ji wan re bikin. Gelekî tên dibêjin Narîn ev kiriye û Ridwan ev kiriye û hûn gelekî kar dikin. Heta cana digotin Ridwan em ji te natirsin em zanin tu çi karî dikî û çi partiyê de yî. Lê Narîn Dengê te hat girtin Narîn, deng belkî Bibore. Belê, belkî. Digotin min, digotin Ridwan, digotin yê te em gelekî ji te natirsin. Tu yanî xuya ye te çi dikî. Lê Narîn em me bihîstiye ku pêwendiyê wê bi Kurdê Ewropa re hene, yê Xelîc re hene, yê Kurdistan re hene, yê vir de hene, yê vir hene. Ji berê wê lê yê weke wê em jê ditirsin. Tevlî vî tiştî jî bi rastî me berdewam kir û bavê wa ketiye ew jî ketiye zîndanê de. Dema çûn li berlemanê Şamê hingî ket ket zîndanê de bi rastî û gelekî astengî jê re çêkirin heta ku dema em hatin jî me digot ti cara em ji dev welat naqerin lê ji me re hat gotin ku ew yek ji wa kesî ku bê girtin an bê kuştin ji ber wê yekê revî û piştre ez jî mecbûr bîm Mixabin ez hatim em em gihanê de em hatin vê de nexwe ez jî ne ji ber we astengiya ba tu cara me ji dev ne welat nedixwera ji ber ji berî 25 sala 20 sala 15 sala gotin me werin Ewropa werin Amerîka hewa ku dê bibe rêber we fekiriye û heta wê wê tiştin gelekî baş jî bidin hewa me got tu cara em nayên pênc şeş sala em di welat de man pênc şeş roja em man bê av bê kehrebe me astengî dîtin Lê me got em tu care ji dev welat naqerin, lê dema giha wê asta girtin û kuştin tê de heye, bi rastî min jê re got, min got erê rast e, gelekî yanî tu bî kuştin an tu bî girtin jî xem nake, lê em hê em gelek sal ji belkî ji temenê me mabin, hê em di xortaniya xwe de ne, şûna ku em li welat em bêr girtin û kuştin, ma çima em naçin dervê welat, li wê dê jî em ê karibin bi azadî bi serbestî karê xwe berdewam bikin, bi rastî bi zorê min ew Qaneh kir heta ku me berê xwe da va dera ev astengî bi rastî gelekî di riya me de çêbû. Mixabin. Mixabin ev astengîn giran bûn û çavdêrî bêhtir li ser kesê xebatkar hebûn. Belê Narîn wateya koçberiyê û beyaniyê û xerîbiyê li ba te çi ye? Ez dixwazim tu bersiva xwe bide bi dû de mamoste Ebdibaqî Husênî ser kontrolê ye. Ez dibêjim Stranek heye li ser koçberiyê ji gotinên te ne. Min gelek ser koçberiyê çêkirine Ridwan Cizîrî Stranek hilbijartiye. Lê Ciwan Sebrî belê me ya wî. Bavê manî ew hilbijartiye ji bo deyn li ser. Tê bersiva xwe bide dûr bavê manî ji me re stranê deynê ser. Bi rastî ez dibêjim hema Hema ez dibêjim eynen dema em darî stranê bikin bersiva te wê di gotinê stranê de bin. De ka bersivê bide ji bo geydur em stranê xweşik. Ha xem nake. Biyanî ez ez çawa bijim ez dikarim bijim te koçberî û biyanî nasnameya mirov winda dike. Hebîna û mayîna mirov winda dike. Çiqa em li vê dê bi rastî ez dibêjim te ev welat gelekî rêzgirtinê ji me re digirin, gelekî em cihê rêzgirtinê cem wa ha ji me dibînin wa tu bi xwe jî li Almanyayê tu zanî lê her em xwe dibînin belkî ev hest me re heye em xwe dibînin wekû biyan li vê dê biyaniyê de em em xwe nabînin li xweyê vê xakê em xwe nabînin li xweyê vê tiştê heta gelek hene ev 40 50 sal li va de dema em ji wa re dibêjin dibêjin bawer bike em tu cara heta niha em nikarin em bibêjin em kesê vî welatî ne ev e koçberî û biyanî. Bavê Manî Mamosta Abdaqî Hisênî stran amade ye. Koçberim ez malwêranim Koçberim ez dilkovanim Koçberim ez malwêranim Koçberim ez dilkovanim Rêk û pêkê razê zanim Lê lê doza xwe şaşvan im. Rêk û pêkê razê zanim Lê lê doza xwe şaşvan im. Koçberê Koçberê Malwêran Koçberê Koçberê Dilkovan. Em xapandin xerîbiyê Bê mafê me rovatiyê Em xapandin xerîbiyê Bê mafê me rovatiyê Bê şehyanî bê maldarî Bi serbest û azadî Bê şehyanî bê maldarî Serbest û azadî Koçberê Koçberê Malwêranim. Demê me be rê xwe dayê Em parastê av û bayê Demê me be rê xwe dayê Em parastê av û bayê Eman bê lîn û bêwar Her çar kenarê dinyayê Eman bê lîn û bêwar Her çar kenarê dinyayê Koçberê Koçberê Malwêran Koçberê. Belê belê em hinekî em ketin warê koçberiyê de û warê dilêşiyê de belê dema me gelekî hindik ma. Ez wê ji belkî deqak me rima hevala Narîn zî gotina ez ê pirsa dawî ji te bikim. Tu wek helbestvan wek nivîskar nerîna te ji pêşroja welat re çi ye? Ez nêrîna xwe nabêjim bes ez ê hêviyê xwe bêjim. Ji ber nêrîna min bi rastî wek nêrîna piranî gelê me ya rewş gelekî zor û. Zehmet e. Lê hêviyê min ew e ku welat ew welatê ku em bixwazin ji me re çêbê. Ew welatê windayî û em jî winda em li hevdû bigerin, em niha li hevdû digerin, em li hevdû werin lê em vegerin welateke serbixwe, welateke aza. Em mafê xwe vegerînin. Ez her dem dibêjim ne ku em mafê xwe bistînin. Ji ber mafê me çûne û divê em mafê xwe vegerînin ne ku em bistînin. Em bi hêvî ne ku em mafê xwe bistînin û nêzîk ne dûr em werin li ser xaka welatê xwe yê azad, welatê xwe yê rizgar û zarokê me nifşên bên bi serbestî û bi azadî bijîn ne weke me Hêviya me gişayî ku em vegerin miletê me tev vegere welatê xwe, em vegerin xweşiya welat bi rengekî xweş, bi rengekî azad. Em tevegerin belê hevala mî hêja û delal dema me gelekî zû çû. Em lêborînê ji van temaşevana dixwazin ê ku me nikarîbû em li ser pirsê wan em bisekinin û em rêzgirtinê ji war digirin bi peşdariya wa îro bi me re û ez gelekî kêfxweş bûm bi te re jî hevala mî hêja ku îro tu bi min re bû û me zanyariyên ji ser zimanê te girtin li ser jiyana te. Gelekî spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja em ê xatir ji we bixwazin niha em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em kêfxweş bûn ku îro hûn jî bi mer peşdar bûn. Em spasiya hevala xwe Narîn Omer dikin ku îro mêvana min bû û digel xeleka bê em hêvî dikin ku hûn li bendî me bin xeleka mî bê ji rûpelên jiyanê hûn bînin di xêr û xweşiyê de. Ez dikarim.